Kelek û gemî şkandin. Hay hay çavê min mane. Rûda. Em îro wek bajarê Amûdê ji destpêka şoreşê di 2011 de heta aneka em miletaya giş li ser piyayê rastî jî. Yanî wek dibêje roj bi roj, meh bi meh, deqe bi deqe, saet bi saet jî guhertin çêdibin. Em jî wan guhertina em jî wek bajarê Amûdê em dikevin çalakiya. Çalakiyê me berdewam in bi şev û rol ba me tune yî rastî jî. Meselê parastinê jî parastin jî wek dibêje wek bajarê Amûdê û beldeyê wê herêma Amûdê giştî jî milet 24 saeta di parastina xwe de yê. Em parastina gelê xwe dikin, parastina Rojava dikin. Xwedê bi xwe ve bi zaroka ve pîrek avayî te dinerî yanî. Seferberî me elan kiriye em hazir in ji her tiştî re. Moralê me jî hezar in, moralê me naşke.